Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera ryateze nuqte com. Îro şemiyê 21 Nîsanê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî civîna Civata Wezîran civîneke çapameniyê saz kir û bersîv da pirsên rojevê. Nêçîrvan Barzanî destpêka civînê de cejna Çarşema Sor ya Kurdên Êzidî pîroz kir. Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî da xuyakirin ku di proseya propagandaya hilbijartinan de erkê hikûmetê dabînkirina ewlekariya hemwelatiyan e û di civînê de ser vê mijarê jî axivî. Derbarê serdana Bexdayê de Barzanî got, Niha bi wayeke fermî di bernameya wan de nîne ku ev serdana Bexdayê bikin. Lê pirs asayî ye ku şand di navbera Hewlêr û Bexdayê de herin û werin. Danûstandinên her du aliyan ji bo çareserkirina pirsgirêkan jî berdewam dike. Ser pirsa ji bo geştên ezmanî yên navbera Silêmanî û Tirkiyeyê de Serokwezîr Barzanî da xuyakirin ku di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Enqerê de pêwendî hene û diyar kir ev hêvî dikin ku bikarin vê mijarê çareser bikin. Şandeke Herêma Kurdistanê li ser vexwendina Wezîrê Aborî yê Tirkiyê çûbû Tirkiyê û li gel Serokkomerê Tirkiyê Tayyip Erdogan hevdîtin kiribû. Di vê derbarê de Nêçîrvan Barzanî da xuyakirin, Şanda Kurdistanê li ser daxwaza Wezîrê Aborî yê Tirkiyê çûye Stenbolê. Di çarçoveya vê konferansê de li gel Serokkomerê Tirkiyê hevdîtinek pêk anîne. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ragihand ku ev girîngiyê didin pêwendiyên li gel welatên cînar û got ku Tirkiye ji bo wan welatekî giring e. Ser mijara vegera hêzên Pêşmerge bo Kerkûkê Barzanî da zanîn ku di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Îraq û Amerîkayê de ti rêkeftinek nîne. Nêçîrvan Barzanî derbarê rewşa aborî ya Herêma Kurdistanê de destnîşan kir ku niha ji mehên borî rewşa aborî baştir e û wan ber pêş ve gav avêtine. Berpirsê Lîga Partiya Demokrat ya Kurdistanê li Kerkûkê Mihemed Xursîd van îdiyan red dike ku tê gotin pdk dê li Kerkûkê dengê xwe bide Yekgirtiya Îslamiya Kurdistanê û dibêje ev ne yênkê ne jî aliyeke din hêjayî wê yekî nabînin ku PDK'ê dengê xwe bidin wan. Berpirsê Lîqa Partiya Demokrat ya Kurdistanê li Kerkûkê ameje bi yekî jî kir ku alîgirên PDK'ê bo boykotkirina hilbijartinan biryar dane ku peyameke zelal bigihînin wan hemû aliyên ku rewşa Kerkûkê xira kirin û di şanzdeh Cotmehê de xeyanet kirin. Partiyên Kurdistanê bêyî ala Kurdistanê li Kerkûkê propagandaya hilbijartinan dikin. Her wiha li Kerkûkê desthilata leşkerî qedexe kiriye ku behsa mijarên çarenûsa û serxwebûna Kurdistanê neyên kirin. Berpirsekî Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê jî dibêje ku rewşa Kerkûkê ji bo wê yekê ne baş e ku behsa serxwebûna Kurdistanê were kirin. Ser hebûna Hêjda Şeybî û metirsiya li ser encama hilbijartinan Kerkûkê, Parlamentarê PDK'ê yê li Parlamentoya Iraqê Şaxevan Ebedula Regiyand heftiya derbasbûyî 3000 çekdarên Hêjda Şeybî çûne Kerkûkê, ev jî ji bo destkarîkirina encamên hilbijartina vê parêzgehê ye. Ewî diyar kir, li gor pêşbîniyên Partiya Demokrat ya Kurdistanê, Kurd dê li Kerkûkê 34 kursî dest bixin. Parêzgehê Nînîvayê çar partiyên Kurdên Êzidî beşdarî hilbijartinên Parlamentoya Iraqê dibin. Partiyên ku li parêzgehê Nînîvayê weke partiyên siyasî yên Kurdên Êzidî beşdarî hilbijartinên Parlamentoya Iraqê dibin ev in, Tevgera Êzidî bo Çaksazî û Pêşketin, Partiya Pêşketina Êzidiyan, Partiya Êzidî ya Demokrat, Partiya Azadî û Demokrasiyê ya Êzidî. Tevî yekê jî di nav lîsteyên Kurdistanê de jî weke Partiya Demokrat ya Kurdistanê, Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê çendin kesayetiyên Kurdên Êzidî namzed in hilbijartin in. Parlamentoya Iraqê de 31 kursiyên parêzgehê Nînêvê hene ku ji van sê kursî weke kota ji bo pêkhatayên Êzidî, Şebek û Xirîstiyanên hatine terxankirin. Ji ber êrîşên DAIŞ'ê yên ser deverên van piraniya Êzidî aware bûn. Ji ber vêranbûna deverên van û nearamî û hebûna çekdarên Hejda Şeybî heta niha jî piraniya Kurdên Êzidî venegeriyane cî û warên xwe. Wezîrê Berevaniya Amerîkayê ragihand ku belgeyên giring di ber destê wan de hene ku nîşan didin Îran dê destwerdanê di hilbijartinên parlamentoya Iraqê de bike. Li gor medyayên Amerîkayê James Mattis ragihand ku li gor belgeyên heyî Îran hewl dide bi dana pereyan bandorê li ser hilbijartinên parlamentoya Iraqê çêbike. Mattis herwiha bal kişandiye ser vê yekê ku Îran hewl dide bi rêya van pereyan bandorê li ser berbijêr û dengê wan bike. Lê Mattis tu hûrgiliyên din di vê warî de eşkere nekir. Ewî diyar kir ev van hewlên Îranê bê sûd dibînin. Biryar e piştî kêmtir ji du mehên din 12 Gulana îsal de hilbijartinên parlamentoya Iraqê birêve biçin. Piştî ku kontrola Efrînê ket destê Tirkiye û komên piştgiriya wê, deh hezaran rûniştvanên herêmê neçar man ku herin herêma Şeyba. Niha nêzî 200,000 penaberên Efrînê li vê herêmê dimînin ku 5000 ji wan li kampa berxwedanê ne. Koçberên mayîn jî li çar bajarok û 45 gundên ku di bin kontrola YPG'ê de dijîn. Şeyba niha dorpêçkirinê de ye ji ber wê yekê jî li gor hêviya sor ya Kurd gihandina alîkariyan ji Cizîrê ber bi Şeyba pir zehmet e. Endama Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser li kampan dibêje ku rewşa kampên Berxwedan û Serdemê pir xirab e. Li aliyeke din Heyva Sor ya Kurd raporên berfireh li ser rewşa kampan û herêma Şeyba amade kirine. Rêveberiya Herêma Şeyba û Heyva Sor ya Kurd bang li civaka navnetewî dike ku bi erka xwe rabin û bi jiyana bi hezaran zarokên bin metirsî biparêzin. Mafê parlamentariyê yê ji Parlamentarê Rihayê yê Partiya Demokrasiya Gelan Osman Baydemîr û Parlamentara HDP'ê ya Colemêrgê Selma Îrmak ji wan hatin standin. Ketina parlamentarî ya her du parlamentaran hejmara kursiyên HDP'ê di parlamentoya Tirkiyê de daket 48 kursiyan. Her du parlamentar bi sebeba propaganda rêxistina terorê dihatin tometbarkirin. Heta niha parlamentariya 11 parlamentarên HDP'ê ji destê wan hatiye standin. Gel her du hevserokên berê yên HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag ne parlamentarên HDP'ê girtîgehê de ne. Derya Cezayê ya Siyamîn ya Dadgehê Dadmendiya Herêmî ya Dilokê ji bo Osman Beydemîr dema şaredarê Amedê bûye bi hinceta ku heqaret polîsan kiriye salek û pênc mehê zîndan da û Selma Îrmak jî bi hinceta bendamtiya PKK hatibû sûcdarkirin û bi deh sal zîndan hatibû cezakirin. Serokkomarê Tirkiyê û Serokê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan piştî civîna gel Beycelî civîneke çapemeniyê de ragihand ku dê 24 Hezîrana îsal hilbijartinên pêşwext werin kirin. Erdogan diyar kir derfeta van çêbû ku ew pêşniyara hilbijartinên pêşwext yên serokkomarî û parlamentoyê ya ku di komcivînê de anîbû ziman binirxînin. Parlamentoya Tirkiyê projeyê yasayê derbarê hilbijartinên pêşwext dê bi 386 dengan pesend kir. Bi vî awayî biryar hat dayîn ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartina giştî ya parlamento û serokkomeriyê di 24 Hezîran 2018 de roja Yekşemê werin kirin. Pêşnûmaya ku ji aliyê AK Partî û MHP ve hatibû pêşkêşkirin parlamentoyê de kete ber dengdanê. Parlamentarên HDP'ê dema dengdanê de hola parlamentoyê vala kirin. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş ku ev salek û nîv e girtî ye, ser hesabê xwe yê Twitterê derbarê hilbijartinên pêşwext de peyam dan. Demîrtaş Twitterê de van îdiyan anî ziman, Werin em destê hev bigirin, em van dubendiyan ji holê rabikin, em hilbijartin bikin daweta demokrasî û biratiyê. Tirkiye xurt bi demokrasiya xurt pêwîst e. Em dikarin hemû pirsên xwe bi aramî çareser bikin. Em ne mecbûrî xizaniyê, bêkarî û birçîbûnê ne. Em li ser xiziniya herî dewlemend ya dinyayê ne. Em dikarin hemû pev re hilbirînin û parve bikin. Ji hemû gotinên siyasetmedaran bawer nekin, ji yê min jî. Heta 24 Hezîranê hûn ê gelek derewan bibîzin. Wan kesino li ber çavên xwe zêde mezin nekin. Hemû ji bi qasê morekê emrê wan heye. Dilê xwe de cî nedin bedbînî, tirs û sistbûnê. Em bi hev re bêtir bixebitin û hêviyên xwe biqulibînin rastî. Şaxa Wanê ya Komîteyê Mafên Mirovan raporta sê mehên dawî ya binpêkirina mafên mirovan ragihand. Daxiliyê de bal hat kişandin ku rewşa awerte hemû maf û azadiyên bingehîn yên civakî û kesayetî şolê Iraqirî ye û ev jî dibe sedema binpêkirina hemû mafan. Serokê Komîteya Mafên Mirovan yê Wanê Mûrat Melet da zanîn ku ev binpêkirin ku karibûne piştrast bikin radigihînin. Di raporê de hat ragihandin ku li gor Komeleya Mafên Mirovan yên Wanê di sê mehên dawiyê de bi dest xistiye 1280 bûyarên binpêkirinên mafên mirovan pêk hatine. Dîsa bal hat kişandin ku di rewşa awerte de biryara hilbijartinên pêşwext hatiye dayîn û tê xwestin dîsa di rewşa awerte de hilbijartin pêk bên. Serokwezîrê Awistriyayê Sebastian Kurz derbarê hilbijartinên pêşwext yên Tirkiyeyê de ku biryara 24 Hezîrana îsal bên kirin ragihand ku ew rê nadin kampanyên hilbijartinan li welatê wî bên kirin. Sebastian Kurz medya welatê xwe re axivî û got, Tirkiye bi serokatiya Erdogan bi salan e Tirkên Ewropayê bo berjewendiyên xwe bi kar tîne. Kêfa Awistriyayê ji kampanya hilbijartinê yên Tirkiyeyê re nayê û ev destûrê nadin wan. Dema propagandaya siyasî bo referanduma serastkirina 18 madeyên destûra Tirkiyeyê ku roja 16 Nîsana 2017 hat kirin, Awistriya, Almanya û Holandiyê nehiştin berpirsên Tirkiyeyê li welatên wan çalakiyên siyasî û mîtîngan saz bikin. Mamosta Eyşe ku di beşdariya bernamayeke televîzyonî de gotibû bila zarok nemirin û ji ber vê yekê hatibû cezakirin, tevî zaroka xwe ya şeşmeyî hat zîndankirin. Mamosta Ayşe Celîk beriya sê salan ji Diyarbekirê bi riya telefonê beşdarî bernamayeke şayî ya televîzyoneke Tirkiyeyê bû û got, Li wê derê zarok tên kuştin, divê welatî di vê mijarê de hişyar bin û bal kişandibû ser azarên zarok û dayikên Bakurê Kurdistanê. Piştî axaftinê derbarê mamosta Eyşe de doz hat vekirin û salek û sê meh sizaya zîndakirinê lê hat birîn. Dadgehê Destûrê jî serlêdana mamosta Eyşe red kir. Eyşe Çelîk jî tevî zaroka şeşmeyê bi navê Deran hat zîndankirin. Mamosta Eyşe bêrê ku bê zîndankirin daxuya kirin. Ev di gotinên xwe de tu tawanê nabîne. Wijdana wê aram e ji ber vê sizaya zîndankirinê xem naxe lê ji bo zaroka xwe ya şeşmeyê ku nexweş e dilgiran e. Fermandarê Biryargehê Navendî ya Parastina Gel Murat Karayîlan radigihîne, ew êdî bi rê û rêbazên nû û profesyonal şerê Tirkiyeyê bikin û li hemberî Tirkiyeyê ser bikevin. Li gor nûçeya ajanseke nêzîkî PKK'ê Murat Karayîlan eşkere dike ku ew dê di sala 2018 de şerî bilind bikin. Ew êdî bi rê û rêbazên berê naxwazin şer bikin. Ew dixwazin şerê xwe bi kadroyên profesyonal, perwerdekirî û pispor şer bikin. Di encamê de ev dê zora Tirkiyeyê bibin. Karayîlan derbarê hilbijartinên pêşwext de jî got, Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî jî ji ber tirsên xwe biryara hilbijartina pêşwext dane. Hevpeymaniya AK Partiyê û MHP'ê dixwazin desthilatdariya Tirkiyeyê bi darê zorê bi dest bixin lê ser nakevin. Deng û behsên ciyanê. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyê Maria Zakharova ragihand ku agahî derbarê hevdanên avakirina herêma xweser, piştgiriya Amerîkayê li başûrê Sûriyê yên Fetê El Şam û Artêşa Sûriyê Azad destê wan de heye. Zakharova destnîşan kir ku rewşa dawî ya başûrê Sûriyê boyeke cidî bi xirabiyê ve diçe. Berê jî doxînên Amerîkayê li deştê Yermûkê ne tenê Artêşa Sûriyê Azad, DAIŞ û El Nusra jî hene. Di bin navê alîkariya mirovî her tim karwan ji sînorê Lîbnanê tên. Ewan baş fehm dikin ku ev alîkariya mirovî nîne lê ya eskerî ye. Cîgirê Wezîrê Karê Derve yê Rûsyê Mîxaîl Bagdanov ragihand ku terorîst nahêlin pisporên saziya Rêxistina Qedexeya Çekên Kîmyayê ji bo lêkolîna îdiyên bikaranîna çekên kîmyayê bikevin Dûmayê. Mîxaîl Bagdanov di xaftina xwe ya Sputnikê re derbarê mijarê de wiha got. Lijneya Saziyê Rêxistina Qedexeya Çekên Kîmyayê ji bo ku îdiyên karanîna çekên kîmyayê zelal bikin dema xwestin biçin Dûmayê ji aliyê terorîstan ve hat astengkirin. Ev bûyer dide nîşankirin ku li hember xebatên saziyê naneteweyî xeteriya terorîstan hê jî heye. Herwiha Serokê Saziya Rêxistina Qedexeya Çekên Kîmyayê da zanîn ku ev sazî ku ji neh kesan pêk dihat seriya Dûmayê ji aliyê çekdaran ve hat astengkirin. Wezareta Karên Derve ya Rûsyê ragihand ku li bajarê Dûmayê yê Sûriyê konteynêrên tijî klora ku li Almanya hatiye çêkirin û bombeyên mijên yên li bajarê Salisbury yê Brîtanya hatine çêkirin hatine dîtin. Hat diyarkirin ku laboratoriyeke çekdaran hatiye dîtin ku hatiye dîtin ku yek û nîv tone madeyên kîmyayê tê de bû. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsyê Mariya Zakharova ragihand ku artêşa Sûriyê ji Xûtayê Rojhilat konteynêrên tije klor û bombeyên mijê dîtine. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Ryabkov ragihand ku ji bo niha zehmet e mirov bibêje ku sînorên Sûriyê dê weke xwe bimînin. Sergey Ryabkov roja Înê ji rojnamayeke Almanî re ragihandiye ku ji bo niha zehmet e ku mirov bibêje sînorên Sûriyê dê siberojê de weke xwe bimîne. Gotinên Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê demekî daye ku berî niha herdem tekezî li ser yekperçeya axa Sûriyê kiriye û amaje bi yekê kiriye ku divê yekperçebûna axa Sûriyê were parastin. Rûsya peymaneke pêz ya hikûmeta Sûriyê û ji destpêka çalakiyên nerazîbûnê û şer û pêvçûnan ve paveyeke bi hêz piştgiriya hikûmeta Sûriyê kiriye û yek ji sedemên sereke yên mijara Beşer Esed di desthilatdariya Sûriyê ye. Li Londonê li pêş Parlamentoya Brîtanyayê êrîşa Amerîka, Brîtanya û Fransiya li hemberî Sûriyê hat protestokirin û protestoyê di xwepêşandaran bi gotina Esed mirovekî baş e piştgirî dan hikûmeta Sûriyê. Brîtanya koma dijî şer ya bi navê Hevpeymaniya Şer rawestînin ji bo bertekdayîna êrîşê li hemberî Sûriyê li tevaya Brîtanyayê xwepêşandan li dar xistin. Xwepêşandarên li pêş Parlamentoya Brîtanyayê li hev kom bûn û piştgirî dan Serokê Dewleta Sûriyê Beşer Esed û hikûmeta Sûriyê. Xwepêşandaran parastin ku Esed nekujêr e û gotin, Ev serokê dewleta xwe ye ji ber ku Îraq û Lîbyayê bîr dixin em bi pêrs in. Hefteya borî Yekîtiya Ewropayê ragihand ku çerçoveya projeya nû ya niştecîkirina koçberan di Almanyayê qebûl kiriye ku zêdetirî 10,000 koçber nû werbigire. Komîsarê Yekîtiya Ewropayê bi karûbarên penaberan Dimitris Avramopoulos eşkere kiriye, penaberên ku Almanyayê werdigire ser bi welatên Bakurê Afrîkayê û Rojhilata Navîn in û Almanya bi weke fermî wergirtina van penaberan ji Yekîtiya Ewropayê re ragihandiye. Ji bilî Almanyayê welatên din yên Ewropayê bi giştî 40,000 koçberan werdigirin û bi vî awayî projeyê Yekîtiya Ewropayê ya niştecîkirina koçberan dê were cîbicîkirin. Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand ku eger dorpêça vîzeyên ya Washingtonê ser welatiyên Rûs berdewam bike divê ku geştên hewayî navbera her du welatan de bigihîje cihekî ku bi temamî bisekine. Wezareta Derve ya Rûsyayê daxuyaniyekî de ragihand ku dibe ku geştên ezmanî yên rasterast navbera her du welatan de rawestin. Wezareta Derve sedemên vê yekê berdewamiya dorpêça vîzeyên ya Washingtonê ser welatiyên Rûs vegerand. Ji aliyê xwe ve berdevkê Kremlê Dmîtrî Peskov diyar kir ku ev reş cihê dilgiraniyê ye. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov eşkere kir ku Serokê Amerîkayê Serokê Rûsî Vladîmîr Pûtîn vexwendiye Washingtonê û derbarê êrîşên ser Sûriyeyê de jî got, Berî êrîşa Amerîka bo ser Sûriyê me ji Washingtonê re got ku xetên me yên sor li Sûriyeyê çi ne. Wezîrê Derve yê Rûsyeyê diyar kir ku berî êrîşên ezmanî yên Amerîkayê bo ser Sûriyê wan ji Amerîkayê re gotiye ku kîjan navçe li Sûriyê bo Moskovê xetên sor in. Piştî êrîşa Amerîka, Brîtanya û Fransê ya li hemberî Sûriyê, Serokê Dewleta Sûriyê Beşer Esed nîşana rûmet ya Fransê înkar kir. Esed di axaftina xwe de got, Ev nîşaneya welatê ku kuleyê Amerîkayê be li cem xwe nahêlin. Wezareta Derve ya Sûriyê di xwînê xwe de ragihand ku nîşanayê rûmetê ku di sala 2001 de Serokkomerê Fransê Jacques Chirac dabû Serokê Dewleta Sûriyê hat vegerandin. Gor daxuyaniya wezaretê xelata rûmetê bi navbêkariya Baylozxaneya Rûmeniyê hat vegerandin. Di berdewamiya daxuyaniyê de hat ragihandin ku nîşaniya rûmetê ya welatekî ku piştgiriya terorîstan bike û bibe koleyê wek dewleteke Amerîkayê ji bo Serokê Dewleta Sûriyê Beşar Esed ne rûmet e. Li gor ajansa nûçeyên Ofîsa Çapemeniyê a ser daxuyaniyê xwe de got, Dewra koletî û kolonyalîzmê bi dawî bû. Guhdarê nêja ew bû veşana deng û behsa neftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bi encama nûçeyên heftiyekî ya Radyoya Teze em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hetanî şemiyatê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.